Nasir Yildiz niha li Mûşê çayxane bi rê ve dibe lê hezkirina wî ya bilûrê jî hunera wî ya bilûrvanî bi pêş xistiye. Nasir Yildiz radigîne ku ew her bi ku ve biçe, bilûra xwe jî li gel xwe dibe û her carê ku daxwaz tê kirin yan jî derfet dibîne bi lêdana bilûrê sebra xwe tîne. Ev ay 15 sale me dev vî başlamişî qahwê kir yanî e belê. Zemankî tadayî hev ana tune ye ana em tad nasînin. Doğalgaz zêde bûnin, ceyran zêde bûnin, av zêde bûnin. Em ana jê memnûn nînin. Zemankî em jê memnûn bûn. Yani ser îsteka müşteriyê min ku ez lê dixim ew jî divê wer ba me rûnî em vê lê dixin daha wisa xweş dibe. Merivkî ku çixarê çawa bikişînê wisa ji min re zevqla min ji çixarê ew kire heye bilûre ez jî wisa lê dixim. Nasir li ber pira Çemê Muradê hem hezkirina xwe ya ji bo bilûrê rave dike û hem jî bi dengê bilûra xwe name û xweşiyên hunera xwe ji bo me jî pêşkêş dike. Bilûrê ez wextê zar bûme lêxisî. Yanê viya bavê diya min jî lêxisî. Diya min ez zar bûm sa behs kir digot bavê min bilûrê dixist falan hema ji min re eşq çêbûbû. Çixare kurmê çixare ya ez dim çixarê berdim divê ya kurmê çixarê nayê berdan. Ji min re bilûr jî wisa ye. Yanê ji min re pir eşqayî heye. Mesela têm em qawê de jî lê dixin. Yanê müşteriyê min tên dirêjka ji me re lêxe ez ji wan re lê dixim. Bi dengbêja re çûn ciya. Yanê ê rûniştandî me digot onda em dengbêja re em çûn her cî. Yanê di wî de kêfan pir cêra tê. Nasir Yildiz balê dikişîne ku çanda lêxistina bilûrê li Mûşê berê zêdetir bûye lê her ku diçe kêm dibe û tîne ziman ku nifşên nû ji guhdarîkirinê hez dikin lê kêm ji wan hewla fêrbûn û lêdana bilûrê didin. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Muş.